Erê. Evê vîrusê me teva kir hindir û me kir hewsê. Ez ê ji we re meselekê bêjim. Divê rojekî axayê eşîrekê dimire. Rûspiyê wê eşîrê tev tên dicivin, ew divê ez ê bibim axa, ew divê ez ê bibim axa. Heya kesî li mirinê tune. Divê diçin ba hakim veya xwe şêxê wî zemanî şêxekî. Divê şêx ji wan a dipirse, divê ez ê her yek ji we fîncanek qehwê deynim berê. Gere û ne bixwin ne birêjin. Vê fîncana qehwê biqedînin. Kî wisa bike biqedîne ez ê wî bikim axayê eşîrê. Divê tev şaş dibin li hev û dinê dinihêrin ya em ne bixwin ne birêjin em ê çawa vê fîncanê biqedînin. Divê wela em nikarin. Pekî divê axayê we mir. Zar û jê tune ne. Divên belê wela gencek jê heye. Divê ka gazî kin bira were. Divê gazî dikin ew jî tê. Divê ev hakim e yan şêx e ê ku wana çûne balê. Divê fîncana qehwê didi ber wî jî divê gere ne tu bixwî ne birêjî. Feqet vê fîncanê biqedînî. Divê egalek li serê kurê axayê. Awa bi egalê digire dike fîncanê, fîncanê raqiş dike diqedîne, egala xwe davî ser milê xwe fîncanê dide destê hakim veya şêx. Divê ez ê pirsek din jî ji we bikim. Pêr çi bû? Do çi bû? Îro çi ye? Divê tev li hev û di dinihêrin. Divên do pêr pêşem bû. Do în bû, îro paşîn e. Divê na. Ji kurê axa dipirse. Divê pêr çi bû, do çi bû, îro çi ye? Divê ka şêxê min, ka hakimê min, ka çi ye? Divê pêr kalê min bû. Do bavê min bû, îro ez im. Divê her kes we rabin herin îşê xwe. Tiştê ku ne îşê meriv be, gerekî meriv neke. Kurê axa li şûna axayî mezinê we ye. Wele vî miletê me me digot nedigot. Me deng bi serê wan a nedixist, bela li ba Xwedê pir in. Gerê rehm bi meriv re hebe, şefqet hebe, însanetî hebe, îslametî hebe, her tişt hebe. Malesef tev bûbûn wekî yamyama. Kî çar quruş perê kî hebe, başka tiştekî nedixwestin. Dinya wa ye. Her bela bi meriv de tên, gerê meriv sebir bike, sebra meriv û samaq û dayaxa meriv hebe. Rebê Alemê li me teva bê rehmê kî li vê vîdeoyê jî godarî ke silavê min ji we teva re, hurmeta min ji we teva re. Bi xatirê we.